Muhammed Emîn Omer Kurdekî ji Qamişlo bû, 62 salî bû. Roja yekê Nîsanê yanî yekê vê mehê çûbû Hesekê, ji wê demê ve wenda bûbû. Îro di navbera gundê Xaşûga û Til Birakê de kuştî hate dîtin. Ev jî dîmenên wî ne, hûn dibînin 62 salî bû. Vîvyan Fettah li mala wî kesî ye ku termê wî hatiye dîtin li Qamişlo. Vîvyan çi zanyarî hene? Mesele çi ye? Çawa hatiye kuştin? Kê kuştiye? Belê dil bixwîn. Zilamê Kurd yê bajarê Qamişlo ku temenî 62 sal in û ev çend roj in windayî bû, îro termê wî hate dîtin û radestî malbata wî hate kirin. Ji vir ji bo ku ez bêtir bizanibim ev xwişka wî ye Xeltikê rehma Xwedê lê be. Miriyê we be jî law. Xwedê ji we razî be Xwedê lê. Ev çend roj in nexuya bû birê te? Çarşemê eyn çarşemê hinda bû îro îro va îro îro nehêwî ye va sala. Siyarê wî kuştin û siyare birin û ew ştin çolê. Nû ilm dane anîn govar mir tê we wel vir werin bibin. Yekê mehê bû îro jî va nehê mehê yê ev neh roj. Neh ro ev neh ro. We qet nizanîbû li kur e? Law me nizam ji xwe nizabû girtine jî bê taliyê ji min re gotin nizanîbû. Li kur lêpirsîn? Ya yoxtê birê nehat malê got çû Hesekê û lê pirsî û lê pirsîn got xeber û li Hesekê ye û li Hesekê ye û li Hesekê tarî ewa kuştî bû li corê bû. We nas nekir kê wilo kiriye? Ê ma ê got nas kir ma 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 wa dîtiye qê em ji ku zanîn. Wela em jî nizan law. Hatin wî birin û hewlo lê kirin. Ev ser seyara xwe dişixulî? Erê ser seyarek tê dibêje werin ber Hesekê û bara bazar jî dikin dibê erê ez ê te bibim û wî dibe û nema tîne. Ev çend salî wî vî karî dike? Walla ev şeş heft salê wan vê dê ne. Û we elmetê mirina wî bihîst? Na tiştek ne feqîr û meqîr bû îşê xwe ji kesî netanî. Ne pirsgirêk pêr çêbibûn, mişkilê wî hebû, ne dijmindar. Ne ne heram çika mişkilê wî tune bû rebeno. Feqîr bû tasyareka xwe dişixulî û kes îşê xwe ji kesî ye tanî. Seyara wî jî birnin? He. Seyara jî birin ew jî kuştin pepo. Xelkê çiqîsî zehmet e yanî guro bê bê sûc û bê sebeb. Erê wele la ew zehmet ma çi zehmet e. Birê te ye? Erê birê min e. Niha daxwaziyê we çi nin? Hûn çi dixwazin? Meselen hûn hûn heqê wî Em çi dixwazin? Em dixwazin ku wa bigirin û wa em em zan bê bê kî ye. Em em tehqîqê min em bê bê kî wilo lê kir. Ma çi heqê we lê hebû wilo lê bikin? Him. Bela sûc û bela sebeb e. Erê erê tê li sûkê bazir tê bê bê Hesekê dibê heqê wela Hesekê dibê de na na tê çiqasî bî dê bê 50 dolarî. Û dikeve siyarê wî na de heyiya nêzikê zarok pêr diştexin zarokê pêr dicexilin dibê ya bo ka tu li ku yî dibê la got ez vegeriyam ez ê wer biştexlim ez dide negeriyam çû ez nema karim biştexlim û nebedî bû. Vê carê pê ez nema bi Ez nema we dibînim. Îro kay qey sewala wî kiribû gotibû ka tu li ku yî çawa yî gotibû wele tu vê carê min ştexilî bes Bes mir neştexilin. Me got ma. Yanî hay wî jî hebû ku hatiye revandin, hatiye îxtîtaf kirin. Na nizanîbû heya gaya Hesekê jê re negotibûn. Heya wî çolê dixînin. Belê, belê. Baş e xaltîkê rehma Xwedê rê bi carek din. Miriyê we be jî. Tu jê meztir e ew ji te meztir in. Na wela ez jê meztir im law. Birê te yê Ev ê birayê min ê mezinê wa ye. Çend zarokî.